Ez Narîma Mayî me, keça bajêrê Dihûkê me. Zarokîniya xwe me heza hunerê şêwekarî hebûye. Yekem kes bû piştevaniya min kirî û harîkariya min kirî ew xêzana min bû. Heta vî demî jî her pêngaveka ez bavêjim xêzana min harîkar e digel min û piştevan e digel min. Sal bi sal heza min li hunerê şêwekarî zêde bûye. Têkeliya hest û hizrên min bûye. Roj bi roj girêdana min vî hunerî zêde bûye. Lê ev çende jî bû delîve ku ez çime Peymangeha Huneriya Ciwan, nêzîkî vî hunerî binyasim û têkeliya cîhana wî bim. Hunerê şêwekarî yek ji kevintirîn hunera ye ku li destpêka hebûna mirovî digel peyda bûye. Gelek caran di mêjûyê de eger em vegêrîne çerxê berî an ku esr el hecerî demê mirov ji kefta ve gelek wêne li ser dîwaran kêşan. Lewra ev hunere digel hebûna mirovî ji destpêkê heta vê gavê gelek guhorîn xwe vegirtîne. Lê hunerê şêwekarî tenê ne tablo ye an ku peyker e, sîramîk e, sîramîk e, dîzayn e, grafîk e. Eger em sehkeyne mêjûya xwe, cilûberkên xwe, mehfîrên nav malê xwe hemî huner e, hemî destî de hatîne dirustkirin. Ev e gehîte hindê ku huner ji destpêka hebûnê mirovî û heta nûke hebûye. Ev ca min hewl daye ku ez van kevala bikeme tîşkekê li ser wê tarîka afiretê tê de jiyay û bibîte pencerek bo dîtina wan êş û azarên lê hatîne kirin û hestkirin bi wê sitema lê hatiye kirin. Ev fîgerê min çêkirî afiret e û her wisa jî ev destên dewr û berên afiretê ew ve ew dest in ew ê di xirabiyê bo afiretê dibin û bibine asteng di rêka wê de nehêlin ku afiret ku afiret şêweyekê azad karê xwe bike yan her heza wê divêtin. Demê ez hêm tabloyekê çêdikem vêt ez hizra xwe manzorê tabloyê bikem vêt ez hizra xwe bi wê kutlê bikem ka dê çawa şêm çêkem. Vê hizra xwe begrewendî bikem, vê hizra xwe hilbijartina wî rengî bikem ka dê çawa şêm ser wê tabloyê derêxim. Vê hizra xwe va tişta xwe re de bikem berî ez bihêm tabloya xwe çêkem. Hinde tabloyê tên gele roja ez tê de dibînim. Hinde tabloya jî du roja ez şêm du mahîk bînim. Yanî tablo ji tablo ferq e wek babet wek. Wek hecm ne illa qiyasekî ku her nefsî qiyasî bît. Ew ê bi keyfa xwe yê azad e şêt ser qiyasekê biçîk şûl ket, ser qiyasekê meztir şûl ketin. Ka wî çawa divê dîf babetê wî dimînîtin. Ne wekî tabloyekê biçîk ku bi firçekê biçîk tefasîl bû bû tefasîla bû şûlî mirov gelekê miqeyede. Belê demê wextê ser tabloyeka mezin şûl dikem. Û bi firçên mezin ez geleka azad im. Ez şêm keyfa xwe çawa rengî bidanim, çawa dê şêm şûlê xwe çêkem. Bo nimûne wek rengê zer pê tu xwe li hêviyê bigirî ku To têkeliya çi renga nebît û rengekî pîs bû te bi derkevîtin. Vê tu xwe lê bigirî da şê rengekî paqij, zerekî paqij bi derêxî. Wekî em zanîn ku her rengekî ramana xwe ya cuda hey. Belê wextê ez hêm tabloyê çêdikem vêt ez bizanim ka dê kîş rengî digel kîş rengî îxtiyar kem û bidanime ser wê tabloyê Ka dê çawa ev renge, ev her du renge digel êk gunc in li ser wê tabloyê û ku dê çi şêwe bo min derkevîtin. Her demekê min divêt min hez hebît ku ez şêm wî demî de kar bikem. Hinde cara ez neşêm girtî kesek bihêt bête min Narîman were vê tabloyê çêke. Wisa gelek cara heke zewqê min li ser tabloyê nebîtin ew şûlê min divêt naderkevîtin. Ev tabloye ewa nû ke em di rîportacî de çêdikeyn ku berî ez çêkem min hizra xwe tê de kirî ku dê çawa vê tabloyê çêkem, çawa dê kutla wê çêkem, çawa dê şêm begrewendê wê çêkem û menzûrê wê tabloyê dirist derêxim û rengê wê dirist bidanim. Piştî hingê ez şêm tûnê wa renga dirist bînme derê ku heta ez gehînme dimahîk tefasîlên wê tabloyê. Wekî hin bînin ku min rengê şîn û moriyê hilbijartî ku şîn ramana wê ew e rengekê hadi e, rengekê tariyê ye. Ber hindê her kevalekê çipkeke ji deryayê hest û hizirên min û wijdana min. Întibaiyet êkiş rêbazên hunerî bû ku vî serdemî şiyay guhorîneke cudatir di nav hunerî de biket. Ji ber ku pitiriya wan hunermenda tabloyên xwe di nav sirûştî de çêdikirin. Lewra întibaiyet bû hunerekê pesend nav xelkekî de. Ev jî bû wê çendê ku xelkê me zîtir hate di nav wî hunerî de. Destpêkê ev pesende di wî hunerî ne ya bi sanahî bû, taybet li Parîs. Çikî tiştekê nîbû lê du mahîkê ev hunere bû êkiş wan rêbazên huneriyên serkeftî. Heta vê gavê min çi keval nefirotîne ew jî ji ber ku ku me çi geleriyên taybet an ku yên ehlî nînin. Her wisa jî xelk bihayê wê tabloyê nizanîtin, qedr û bihayê wê tabloyê nizanît. Ev çende dizivirît bo cihên hikûmî û rewşenbîriya wê xelkî ku ne di wî astî de ye ku bişêt bizanîtin ku tabloyên orjînal çend qîmettir e ji wê tablo ji wan tabloyan deh hezaran nisxe lê hebin. Xwe heke wê tabloyê jî bikirîtin çend saleka dê li dev bît. û paş dê havê jî. Lewra ez tabloyên xwe nafiroşim. Ez dibînim ku li dev min bît çêtir e ku ez pitir çavê xwe deme tabloya xwe. Lê pêdivîye cihên hikûmî tabloyên orjînal lê hebin ku bibîte dergehek bo rewşenbîriya vî xelkî. Lê gele nexweşxana, li kafeya yan li cihên hikûmî tabloyên orjînal lê nahête dîtin. Eger hebin jî bi şiklekê gelekê kêm e. Hêviya min ew e ku xelk çavekê hunerî berê xwe bidete van tabloya. Ne wekî tabloyên sîkê çikî hunermend demê vê tabloyê çêdiket hest û hizrêt xwe çêdiketin. Demê ez tabloyê çêdikem xweşiya min ew e digel tabloyê ku hizra min xir ew e çî digel babetê wê tabloyê ka dê çawa çêkem ka dê gehîn me kîş mistewayî ka dê çawa gehme wê wê hîviyê awa min divêtin ser tabloyê bi derêxim. Gelek cara dem borî ye, min bûye direng, bûye şev. Bangê spêdê daye, hêjta ez kar dikem ser tabloya xwe. Weko min gotî, ti hin pirs, tarî, ronahî def min giring nîne. Ya giringî ew e ku ez çawa şêm tabloya xwe wekî min vê bi derêxim.